Bi hatina Newrozê re ne tenê bajar hatine xemlandin, gel jî ji bo xemlandina xwe û kirîna cil û bergên kurdî li nava bazaran e. Li nava bazaran bi hatina cejna Newrozê re taybet li cihê cilên kurdî pir qelebarix heye û amadekarî têne kirin. Di çarçoveya 21 Adarê û amadekariyên ku têne kirin de hevala me Sara Hesen ji me re ev rapor amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Bazar ji rengê Newrozê xemiliye. Rê û rêwanî li cihê qumaşa tune. Jin hatine û xemla xwe ya Newrozê amade dikin. Em ji bo Newrozê. Înşallah Newroza me ya serkeftinê bê, Newroza azadiyê bê. Tûlê pirpir, satanê cêsîka, naznaz û birokar ev qumaşê ku îsal li pêş in. Lê ji ber nirxê wan î îsal ji sala çûyî bilindtir e, dilê hinek jinan dihêle. Lê tevî wê jî bêyî cilê rengereng tamê Newrozê nabînin. Yakê nerî ev çîk toqê wa çiqa xweşik bûn min got law çi ne got bi hev qeysîn ê min got law 25 keç kê bînin ka ez ji kêr bikirim kêr nekirim dilê me hemû tiştê heye tiştê Newrozê îca ca û mawê wilo piçkî sivik em ji war dikirin em çê dikin dikin bihûçik em fistana ji war çê dikin em ev. Jinên li Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi cilên xwe yên folklorî, yên xweser û cihê reng balê dikişînin. Em kara xwe û Newrozê dikin, karê Newrozê yî, cilê Newrozê ne. Bêtirî xwe pîrek tên cem me û bi hemû rengî çekê Newrozê em çê dikin. Him him giran in, him sivik in, him te fêm kir çilo bixwazin in û em ji war çê dikin. Hejmarê ji bo Newrozê îsal elhemdûlillah baş e. Yanî bêhtirî xwe alem îsal gelekî melhûf e ser Newrozê û û cawê tê ji me re jî ê ê cilê kurdî ne. Sê kirasê kurdî ê bi hûçik xas îsal exlebê wê derketiyê hûçikê me yê ê bav û kala. Em wan kiras û xiftana exleb çê dikin. Newroza îsal di bin dirûşmeya Bi rihê Yekîtiya Neteweyî em ê agirê Newrozê geş bikin tê pêşwazîkirin. Li Qamişlo û hemî bajarên Kurdistanê û Ewropayê bi coş li benda 21 Adarê ne.